روزنامه وول استریت ژورنال امریکی راگیهاند کو انقره و واشنطن لسر دمزراندنا دورا تامپو ji çekdarên Daişê û şervanên YPG vala belihev kirin. Rojnameya Wall Street di raporekê de aşkere kir ku Amerîka û Tirkiye li ser çêkirina devera Tampo li ser beşekî ji axa Sûriye rêkeftinek pêkanîn û taniha beşekî vê rêkeftinê ketiye warê cîbcîkirinê de. Plana çêkirina devera Tampo dê li nêzî sînorê Tirkiyeyê were demizrandin û dê penaberên Sûriye bo wê deverê werin veguhestin û li wir bêne bicihkirin. Her wisa rêvebirina vê deverê jî dê radestî dijberiya Sûriya derve were kirin. Ji aliyê xwe ve berpirsiyarekî Tirk di vê mijarê de ji rojnameya Wall Street re got em bi te awayekî qebûl nakin ku peyedê êrişên Amerîkayê li dijî Daişê bike fersend ji xwe re ku kontrolkirina xwe li ser sînor berfireh bike. Li gorî rêkeftina Ankara û Washington dê Amerîka bîngehên leşkerî yên Tirkiyeyê wekî bîngeha Incirlik bikarbîne, da ku êrişên xwe ji wir li dijî rêxistina Daişê pêk bîne. Her wisa dijberiya Sûriya derve jî ku dê derbasî devera Tampo bibin, dê Amerîka wan ji Daeş û rejîma Esed biparêze. Berpirsyarên Amerîkî sozdana Tirkiyeyê ku ji bo demizrandina devera Tampo ew pişta xwe bi YPG ve girê nadin, lê dê derfetekê bihêlin bo pêwendiyan li gel YPG. Ji aliyê xwe ve Serokwezîrê Tirkiye Ehmed Dawood di daxuyaniyekê de ragihand ku rêkeftina Washington û Ankara guhertineke dînamîkî li navçeyê çê dike. Hêjaya bîrxistinê ye ku devera Tampo li ser sînorê Tirkiye û Sûriye dê di navbera bajarokê Mara û Cerablus bi kurahiya 90 kîlometrî were avakirin û dê ew ji aliyê firokeyên hevpeymana navnetewî ve were çavdêrîkirin û di demên pêwîst de balafirên şerên Tirkiyeyê jî wêkarî bin di asîmanê wê de operasyonan pêk bînin. Her wisa bendên Tirkiyeyê li ser avakirina vê deverê ew in ku Cebha al-Nusra YPG û hên hêzên dijberiyê derbasî vê deverê nebin.